Ev bajarokê Tirbespiyê yê Rojavayê Kurdistanê ye û ev jî kenîseya Siryanên Ertodoks li wî bajarokî ye. Xrîstiyan tayfeyên xwe yên cuda yek ji pêkhateyên sereke yên Rojavayê Kurdistanê ne. Siryanên bajarokê Tirbespiyê ji bo nimêj û duayan roja Yekşemê li vê kenîseyê tên cem hev. Mêr, jin û zarok mil bi mil nimêj dikin. Piştî êrîşên DAIŞ'ê li ser herêmê Xirîstiyan êdî li ser jiyana xwe û zarokê xwe ditirsin û jin jî dibêjin ku ew ji revandin û sebîkirinê li ser destê DAIŞ'ê ditirsin. Lê keşeyê kenîseyê Sem'an Îsa Îsa dibêje ku efsaneya DAIŞ'ê êdî têk çûye. أظن أن الرجال أعطوا نوعا من الحزم والقوة لأهالي البيت. Şervanan bi hêz bawerî da xelkê me. Ew tirsa ku di dilê hinekan de hebû êdî nemaye. DAIŞ xwe weke efsane nîşan dide lê em dibêjin ew efsane têk çû. هم يعتبرون أنفسهم أسطورة ولكن نحن نقول بأن هذه الأسطورة زالت. Lê hîn asewarên tirsê û dilrehtiyê li ser rûyên xelkê diyar in. Jina Xrîstiyan Firyal Melkê dibêje ku tirsa ji êrîşên DAIŞ'ê bandor li ser derûna jinan kiriye. Em qet nerehet in. Her roj gotegot hene ku DAIŞ wê bê yan jî nayê. Ev yek bi nerênî bandorê li ser derûna me dike, li ser jiyana me ya civakî bi giştî dike. Jin bi hejmarek berçav li nimêjê beşdar dibin û sirûdên olî yên xemgîn bandora xwe li ser rûyê wan nîgar dikin. Bêguman dilrehetî û tirs hene. Ji nifşkê ve êrîş dikin weke jin em ji sebîkirinê ditirsin. Jinan li bazara difiroşin ev tiştekî ne normal e. Derûna jinan têk diçe. Ew ditirse ku bê revandin û firotin. Jiyana wê hemû dibe tirs û dilrehtî. Jin bi van sirûdên olî hinekî tirs û dilrehtiyê dûr dixin. Û hewil didin ku aramiyê bibînin. Zarok jî weke mezinan penayî van sirûd û duayan dibin. Hemwelatiya Xristiyan Şeza Sem'an dibêje ku tevî tirsê baweriya wan heye ku Xwedê wê wan biparêze. Tevî ku em weke Xiristiyan ditirsin êrîş bê ser me, lê her tim di nava me de baweriyek heye ku Xwedê bi me re ye û ew ê alîkariya me bike. Keşe Sem'an jî dibêje ku tirs êdî bi yekcarî nemaye. انه الموضوع الخوف راح هو سيد المسيح قال لا تخافوا. Tirs çû, Seydayê Mesîh dibêje, Netirsin, ew laş dikujin lê nikarin tiştekî ji reh bikin. Rast e, ew laş dikujin, lê her kes dizane ku roja hesabê rojeka mezin e. Li vî bajarokî tirsa jinan ji sebîkirinê, tirsa ji DAIŞ'ê ji nav çû. موضوع خوف النساء من السبي أو خوفه من داعش موضوع زال. Li Rojavayê Kurdistanê Xrîstiyan bi ewlehî nimêja xwe dikin û kenîseyê wan jî tên parastin. Husên Omer, Rûdaw.